Dibêjin her geya ser koka xweşîn tê. Dema we xweş bê. Bînerê Dirbêsiyê FM îro ev e gotina pêşiya ya ku me pê dakevin nava kolanên navçeya Dirbêsiyê ta ku em binerin gelê me çawa şîrove dike. Ji xwe ev gotin çîrokek wê heye. Em ê binerin wê gel gelo karîbê çîroka wê bi me bide naskirin bi mer bimînin. Qewet bê ji te re? Qewet xweş bê rehma Xwedê bavê te be. Dikarin te nas bikin? Navê me Rakan Mehmûd. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ji ji gundê Selam e. Ji gundê Selam ser çava. Ez ê gotinek pêşiya ji te bipirsim çawa tu şîrove dike? Destpêkê tu gotinê pêşiya nas dike? Te pê bihîstiye ji te re hatî gotin? Me hinekî pê bihîstî yanî ne ne piranî ye hindekî. Ne pir e tamam. Em ê îro gotinekê bêjin ji bo ew jî di bala te bimîne. Pêşiyê me dibêjin her giha ser koka xwe şîn tê. Her giha ser koka xwe şîn tê. Hindirê malbatê yanî însan e. Însan hindirê malê de çawa rabe wê zarok jî wek dê û bavê xwe wê rabe. Yanî însan li eslê xwe vedigere. Li eslê xwe vedigere belê. Saet xweş be. Saet xweş be, sax be. Merheba. Ele ser ser çava. Em dikarin te nas bikin? Îdrîs ji Dirbêsiyê. Ser çava Îdrîs. Em te jî nas bikin? Hemed. Hemed tu jî ji Dirbêsiyê? Belê. Îdrîs ez ê gotinek pêşiya ji we bipirsim. Ez ê mêzêm ka hûn ê zanîbin mana wê çi ye. Pêşiyê me dibêjin her gîha ser koka xwe şîn tê. Yanî yok mesela dibê her yekê bi eslê xwe. Kul wahid bi eslê yanî. Tu wilo dibêjî manayê. Tu çîroka wê zani? Na ez dizanim. Yanî tu nizanî çima ev gotina pêşiya hatî gotin? Bes nas dikim bê yanî meselek erebî ye dibê kul wahid bi eslê yanî her yekê bi eslê xwe tê naskirin. Belê. Saet xweş be. Xweştir sax be. Saet xweş be. Saeta xweştir be. Qewet bê ji te re. Sax be. Em dikarin te nas bikin. Brahîm Dawûd ji Sikanê Dirbêşê eslî me. Belê, ser çava Apê Brahîm. Apê Brahîm tu kar dike, mehelata a televîzyonata wan teslîhat e. Ev karê hanê teqrîben 23 sal, 24 sal ji vî karî dikim. Maşallah. Emrekî dirêj te di kar de derbas kiriye. Ez ê pirsekî ji te bikim, gotinek pêşiya heyî, pêşiyê me gotine her gîha ser koka xwe şîn tê. Çi mana wê ye? Mana wê çi bi ji eslê xwe wê bide. Tu dikarî ji me re bêhtir berfireh şîrove bikî? Wek dibêje wek mesela te dî ştegalîk ereba heye dibê qilib el-tencere ala timme tetla el-bint li-emme yanî manayê wa tê teqrîben. Îcar ser hemê însanan tê. Erê teban. Belê. Mesele teban. Û tu çîroka wê nizanî çima ev gotin hatî gotin. Çîrokek wê heye ha. Wallah min nebihîst ev ştegalî. Ne yani te çîroka wê nebihîstiye. Na wallah min nebihîstiye. Belê. Saet xweş bê gelekî spas. Sax be. Ehla û sehla. Gotina me ya em dixwazin ji te bipirsin îro Apo dibêje her gîha ser koka xwe şîn tê. Çi mana wê ye? Mana wê bine çi tiştêk heye bizirê bi ew bizirê hanê çê dibe sar ew bizira tê raştin dî dîsa bizirekî di dibêk di dîn heşî bi ema tiştnî hene nebatnî hene kok kok e ji kokê dişixule ne bizirê ve ya. Esasê wê koka wê heyî. Her gişîn tê xelas dibe, miadayê xelas bi iş dibe, dîsa ji nefsa wê kokê tê şînkirin. Yanî ser esasê xwe. Vedigere ser eslê xwe. Yanî her tiştek vedigere koka wê, esasê wê heyî. Bingeha wê heyî. Belê. Ê ev gotina pêşiya tu nizan çîroka wê çi ye, ji ku hatiye, çima bav û kalê me ev gotin gotin? Veya qiseta wê ino her însanek dibe vegere eslê xwe. Eslê xwe ciyê jê bingeha wê, asasê wê dibê her kê vegere asasê xwe. Yanî tim herî her tu çi bigirê vedigere asasê wê heyî. Avayî asasî jê asas jê tune be ew êvayî bêxêr e. Milet milet ge asasê milet tune be koka wî tune be erdê wî tarîxa wî tiştî wî tune be ew jî ti ti mane jê tune yî. Yanî timî vedigerîne eslê wê. Kok dibê koka wê hebe. Belê. Saet xweş be. Serçavê min. Ehlen ser çava selamet. Çavê xaltî kê? Sax bin, hûn sax bin, em spasî we dikin, hûn sax bin, Xwedê we. Em dikarin te nas bikin? Ez ji mala Erebo me. Navê te? Navê min Zekiya ye. Belê ser çava ya dê. Wilo te îro serê xwe girê dayê te xwe xweşik kirî te her tim wilo li xwe dike. Çi xweş bû çi halim lê. Te her tim wilo li xwe dike. Erê wele ser tim. Ez derdikevim derekê ez vana li xwe dikim. Belê. Li malê fîstan sebra min ne malê bû. Belê. Ya dê gotinek pêşiya heye dibêje pêşiyê me gotine kal û pîrê me. Her gîha ser koka xwe şîn tê. Çi mana wê ye? Walla pê ya nizanim. Te nizan helel vir bine ka ele tê pê derxê. Bi Xwedê ya nizanim. Mesela ana bi erebî dibêjin kil wahid we eslo. Ê bi kurmancî çi ye? Yanî çi? Dibê el esl wel fesl yanî li eslê xwe hat. Yanî gîha ser kokê şîn tê. Însan jî li kî vedigere? Li eslê xwe. Eslê xwe vedigere, li eşîra xwe vedigere. Belê. Saet xweş be. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vir gera me bi gotina me ya pêşiya ya îro her gîha ser koka xweşîn tê bi dawî dibe. Hinek xelkê me bi wateya wê derxistin û hineka jî wateya wê nas nekirin. Lê çîrokek vê gotina pêşiyê me heye. Ev gotin ne ji valetiyekê hatiye. Paşgotiniya wê heye. Çîroka wê jî dibêje ku carekê ji caran rêwiyek hebû li deverekê re diçû. Li wê deverê westiya birçî bû, qista konekî kir. Ji xwediya wî konî re got ka hûn mêvana xwişkê vedihewînin, xwişkê jêr got na em mêvana nabihewînin, halê me ne besî me ye. Li bin siya darekê nêzî wî konî rûnişt ew rêwî ta got xwediyê malê hat. Xwediyê malê hat ji hevjîna xwe pirsî gelo ev çi zilam e li bin darê rûniştiye, got ma çi zanim rêwiyeke li wir rûniştiye. Jêr got wî derbas bike, bi qedr û qîmetî wî rabe, wî keremet bike. Derbasî malê kir û em bêjin çi tiştê heyî dayê de û xwarin kir, bi cil kir, serşiştin kir. Ji hevjîna xwe re got, Çi manê te ew derbasî malê nekiriye? Min ji te re negotiye gereke rêwî ji ber deriyê mala min birçî nemeşin. Spasiya xwediyê malê kir ev rêwî û çû. Şevek di şev sê şev bi rê ket. Piştî wê dîse birçî bû westiya qista malekê kir. Ji jinek li ber derî bû got, Xwişkê, hûn mêvana vedihewînin got ser çava mêvan mêvanê Xwedê ye kerem bike. Ew mêvan derbasî malê bû, xwediya malê bi wacibê wî rabû, bi xwarin kir, bi cil kir, bi şiştin kir. Ta got hevjînê wê hat malê, hevjînê wê jêr got, Filan kes viya kî ye got rêwiyek e û mêvanê Xwedê ye. Zilam jêr got, Ma mişter negotî bes mêvan ma mêvana li me bihewîne, li vir mêvan keniya. Xwediyê malê jêr got, Çima tu dikenî? Got, Ez ne bi te dikenim, lê ez bi qedera xwe dikenim û bi şensê xwe. Got, Berî çend rojan ez bûm mêvanê malekê. Xwediya malê wek te bû, mîna te. Çavê wê ji mêvana tengit bû, lê hevjînê wê pir ji mêvana hez dikir û bi qedrê min rabû. Rabû xwediyê vê malê lê çi vegerand got ew kesê bi wacibê te rabû birayê hevjîna min e û ew jina ku ji mêvana hez nake xwişka min e. Em malbatekî wilo ne ji mêvana hez nakin û malbata hevjîna min pir ji mêvana hez dikin. Di vir de mêvan carekê dî keniya û li xwe vegerand û got, Gotina pêşiyê me ji valetiyê nehatiye ew gotina ku dibêje her giya ser koka xwe şîn tê. Ev rastiyek e. Her giya ser koka xwe şîn tê. Ev bû gotina me ya di buxçika me de îro me bi we re parve kir. Benda me bin heta heftiya bê bi gotinekî dî û çîroka wê gelo wê çi be.